Dem baş temaşevanên Televizyona Rojava ji bernameya Rewş û Bîr rêz û silavên min bo we û bo mêvanê mî rêzdar jî hene. Mijara xeleka bernameya me îro li ser pêwendiya di navbera helbest û terezûyê de. Gelo çend şêwaz û rengên terezûyê yan pêlewazan di helbestên klasîk de hene? Gelo çi bandora xwezayê yan bibêjin ew rewşa kêşe û doza kurdî li ser helbesta klasîk ew helbesta resen? Di çarçoveya vê mijarê de me mêvanê xwe re gengişe bike ji xwe mêvanê me jî helbestvan û nivîskar Melevan Resûl mamosta tu bi xêr hatî em gelekî dilxweş in bi hatina te û beşdariya te di vê xelekê de. Roja we jî bi xêr û xweşî be. Ez we spas dikim ku ez jî şanaz im ez bûme mêvanê we. Gelekî spas. Mêvanê bernama we silavê min ji bo ekîba we tevahî û ji bo cenabê te jî silavê me hene. Gelek spas mamosta Melevan. Mamosta dema ku mirov dibêje helbest ji xwe pêwendiya di navbera bibûra navbera em bibêjin ew pêlewaz ew terezûya helbestê ew pêwendiya di navbera helbesta terezûyê de gelo ta kija radeyê pêwendî di navbera her de heye. Em bibêjin helbest û terezû ta kija radeyê bi heva girêdayînî a pêwendî di navbera wan de heye. Belê ev pirsa te wek pêdeçûnekî dîrokî te ye. Ji ku ve hatiye û çi manê terazû jê re hatiye çêkirin, ji bo çê pîvan û kêşan jê re hatine danîn. Girêdayê xwezaya mirova ye, jiyana insanan çawa dewam kiriye, girêdayê wê xwezayê ye. Rîtma jiyana we bi çi rengî ye? Him jê dengkirin. Beriya dengkirinê em bêjin wek zarok him jê emî niye xinxinandine ya dikê heta xwe hînî axaftinê kiriye. Dema xwe hîn dikê ewa gotinê xwe jî li gorî rewşa tê de jiyan dikê. Ev guncawa ev dengê hinê ev peyva hinê dengî ye. Yanî li gorî dengê avê ye, li gorî dengê lawira ye, li gorî dengê tilûre ye. Li gorî tişta heyî dengdariya wî peyvê xwe jî ava kirine û bi xwezayê vegirêdaye. Vê vegirêdayî ya destpêkê mirov behsa wê bikê dema dest axaftinê dikê şêwazek ji xwe re hunandiye. Ew şêwaz çi tişt e? Kiriye wekî muzîkê kiriye. Muzîk jî li gora çê ye. Em dibêjin wele dengê tilûra, dengê çivîka li bero xweş tê muzîqek tê heye. Ew muzîka em behsê dikin, ew muzîk hin bi hin li gotinê ji ber ku mirov bi axaftinê axaftinê dike yanî bi gotinê dike xwestiye wî kirasê kiraseyê yê muzîkê li peyvê xwe jî bike bûwe muzîk. Ango peyv û muzîk bi hevdu ve girêdaye. Ew jî çawa dibe li gorî rewşa jiyana tê de jiyan dike, him me got karê dike yê paleyiyê dike, dengê das û qeynax û çingîna dasê û avêtina wê ye, yan jî yê dîlanê dike rimêna linga ye, livandina dankutê ye bi hevdu re de ji ber îqaa wê yek bê, şervan bi hevdu re heger meşê dikin an jê şer dikin, yek rîtm e. Ew rîtm bi dengdanê jî heger hewarî bê, heger stran bê, xweşî bê, şîn bê, şahî bê, li gorî wê peyvê xwe jî û ya dî muzîka li ku lê siwar kir. Belê mamoste niha ev tiştê ku ana te behsa wan. Ev bi giştî ye. Ev bi giştî dikevê çarçoveya terzûkirinê de. Belê. Terzûkirina peyvê de. Ya jiyan bi tevahî di nava wê de peyv bi xwe, axaftin, gotin, bêje. Terazûyek jê re hatiye çêkirin, ew terazû bêhtir qalibê xwe yê yê muzîkê girtiye. Belê. Ji xwe jiyan û gerdûn hemû jî li gor terazûyekê hatiye. Mamoste ev ev rengê ev niha ku me behsa yê kir, te behsa yê kir bi şêwazekî wisa puxte. Em dikarin çi navî lê bikin? Me got bêhtir girêdana navbera yanî çawa ax. Mirov dikare bibêje ev pêlewaz in ji Pêl pêlê jiyanê ne. Pê pêl pêl awazên jiyana, rîtma jiyana mirova pê ve girêdaye. Wek mînak wî jî deng çi girtiye yani em behsa wê muzîkê bikin. Yani çima ne destpêkê ya muzîkê jî fîta destpêkiriye. Fît dane. Belê. Ew fît guhertiye peyv jî lê siwar kirine. Kiriye gotin. Gotin û muzîk bi hevdu re hûnandiye û rîtmek jî jê re ava kiriye. Muzîka pêşî ya ku mirova afirandî jî ritm e. Mamosta bibore ev gotinek di wêjeya erebî de heye ser ser gotina ritmê. Dibêjin dibê ana hinek pêlewazên erebî hene bê li gor ew meş û. Û liva devê dema ku meşê dibî ew wisa. Belê. Ew Seyde Cegerxwîn jî war nav kiriye. Dibêje hespê rewan û hespê rewan û hespê laxir û hespê sivik. Ev li gorî meşa eynî wê ye. Meşa ku dişê dilokê dibezê a jî meşa rêveçêrê bi çi rengî ye. Yanî lezbûn û derengiya avêtina linga. Ew ser bi wê pîvanê be. Lê em em ne behsa wê dikin. Hîne me got çawa afirandiye ji xwe re û pîvanek jê re çêkiriye. Ev pîvan hene ya ku bi terazû li gotinê swar kiriye, kiriye stran û kiriye muzîk. Ango tu nikarî muzîkê û helbestê di şev de qut dikî. Bi hev dû re meşiye. Heta bûye helbest, ew helbest li xweşiya insanan çûye. Mamosta kiriye stran. Pirsekê wek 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 sirincekî. Muzîk cana jê dema ku mirov guhdarî li hinek helbestvana dike dibêje dema gelo ev musîqa wê dema ku gul vebû ev musîqayê yan musîqek tiştekî girêdayî ye bi bi derûniya bêjeyê ve yan bi xwe hûnandina peyv û bêjeyan di havoka helbestê de. Tu çawa karê ji me re wê muzîkê ber bi çav kî? Tu derîkî tu ji me re tu vedikê ez bikevime de em ê em ê hinekî wextê xwe gelekî jê bibin. Yanî çawa hatiye? Gelo ev terazûya ya em behsê dikin, bi kêşana em behsê dikin, deng ji kî dê derkevê? Ya ku dixwaze hinekî hestewer bê bêtir, dengê ku ji qirikê derkevê ew tîpê ji qirikê derkevê. Ew ji bo çi munasib e? Dengê ji kefta dev derkevin. Dengê bi ziman derkevin. Dengê bi serê vê digerim ji xwe. Belê. Dengê qebe tu ji qirikê derxê. Belê. Qa. He. Xe. Ev yê ji qirikê derkevin. Ev qirik tenê ziman rola ziman tê de nîne. Deng ev ji bo çi baş in? Tu nikarî ji bo evîndariyê dengê qebe tu ji vê de derxê û wê helbestê tu bêjî helbestek evînî ye. Bêhtir peyvê ku bi serê lêvê şikefta dev ve girêdayî û em bêjin çawa bi serê ziman tê negotin peyvê nazik in. Peyvê te nekin nazik in ew tê negotin. De tîpê dengdar ji qirikê tên tu ziman rola wî tune hemû ji qirikê dikevin. Î, û, a Hemû ji qirikê dikevin ziman rola wî tune ye. Lê yê ku pêr dibe alîkar livandina ziman e. Ango weke yê sazbend bê li bilûrê dixê teliyê xwe de jêrê ziman ti dilivênê. Ew dengê vê jê nehata behsê kî tu bêjê ma, me û tu helbestekî bi wê rengî heger ritma wê. Ji xwe ferq û cêbazî di vir de ye. Helbesta kêşesaz û ji helbesta nûjen. Ya azad ya serbest ya serberedayî weke. Belê mamoste em ê werin wê. Em ê em ê werin wê. Ji xwe em dixwazin ji temaşevanên televîzyona Rojava û bernameya Rewş û Bîr re bibêjin ku mamosta Melevan Resûl ji wan kesên yekem e ku vekolîn li ser pêlewazên helbesta kurdî kirine û şêwaz û rengê wê jî bi şêwazekî û stîleke guncaw nivîsendîne û mirov kare ku Di aliyê hunandina helbestê de mirov karê lêvegerê bê lêvegerek baş û ji xwe ev pirtûka em dikarin bêjin dergehê nivîsandina helbestê xwe zengîn kiriye. Belê mamosta Merevan ji xwe em ê werin ser wê yekê di helbesta kurdî de. Di helbesta kurdî de gelek cara tê te gotin bê helbesta kurdî deryayan jêr tune ne, ew pêlewa jêr tune ne, ew Helbestek bêhtir jî li gor şêwaz û stîla helbeste û deryayên helbesta erebî hatine nivîsandin. Em vê tiştê hinekî zulmkariyek tê kirin li yani her tişt çanda me çandek erê em bi çanda îslamî bandor bûne lê her tişt jî ne çanda îslamî em dibêjin me ne yê ku dibêje çanda erebî ye şaşiya mezin dûr de ye. Xelîlê Ferahîdî bi xwe ne ereb e yê ku terazûyê helbestê çêkirî ne ereb e. 16 pêlik yê ku ji yer danî ji helbesta wek tê gotin klasîk ne klasîk e yê me ez nav dikim ez dibêjim kevne şope bêtir ya bi terazû ye ya bi pêlik e û pêlawaz e. Ewî danî li gorî netewên di Rojhilata Navîn de bi hevdû re jiyan dikin. Faris wa dinivîsîne. Kurd wa dinivîsîne. Ereb wa dinivîsin, Tirk jî wisa dinivîsin. Ev bêjin cîhana îslamî. Cîhana îslamî netewê sereke yê di vê heremê de. Bi ve terazûyê nivîsandine. Dema Xelîlê Ferahîdî jî heger pêle girtine û kirine tefîle, ne tenê helbesta farisî kevintir e. Şêwazê reseniyeta helbesta ya bi zimanê farisî gelkî xurttir e, li pêştir e. Ji erebî pêştir e. Lê ev rengê yê ku tê naskirin ji ber ku çand çanda erebî bû, çandeke îslamî bû, bi zimanê erebî bû, ji lewma dibêjin wala ev pêlikê yê ku nav bi zimanê erebî bûn. Her tişt qulibî bû. Tu meyzenê zanyar û lêkolîner û feylesûf û yanî zanayê di di demê belavbûna ola îslamî de serê sedî not ne ereb e. Belê. Lê ji ber ku ji ber bandora Ji ber ku ziman erebî ye dibêjin ola erebî. Ji ber ku İbn Xeldûn kesî negotiye erebî ye. İbn Sîna kesî negotiye. Razî kesî negotiye. İbn Xelkan kesî negotiye. İbn Kesîr kesî yek ji vana heta yê ruwat li hedîs kes ji va ereb nîne. Rast. Lê em bêjin wala çandeke erebî ye ew şaş e çandeke îslamî ye bi zimanê erebî. Lê mixabin nijadperestiya erebî û ew hikûmetê ê li dû hev û şofînîzm hemû tişt kirin erebî. Belkî di demekî ji qonaxê ji qonaxên dîroka îslamî bi xwe jî mamoste avaya kirin xizmeta erebî de. Di aliyê ew oldarî jî veguhastin darî. Belê mamoste Melevan ana mijno ser helbesta kurdî. Belê. Dema ku dibêjin Ferahîdî ew ê ku pêlewazên ê helbestî afirandiye. Erê. Lê gelo wek kurd em bêjin tiştekî wisa cuda heye. Ji ber ku hinek ji nivîskaran di nav Kurda de ku cudahiyek dana pêlewazên helbesta kurdî. Belê Doktor Kemal Fuad dibêje di nava helbestê hevkêşana wa her neteweyê ku di heremê de jiyan dikin dikarin bêbin bêjin ev milkê me ye heşt pêlik hevbeş ji va 16 heşt pêlik hevbeş in navbera van netewa temamî de. Ya Kurdî Kurdî vê zêde kiriye. Ev niha çima me behsa muzîkê kir ji ber ku girêdara muzîkê û ya helbestê bi hevdû ve girêdayê. Ez ê wek mînak em ê bidina weke rûbirûkirina vê babetê. Heşt pêlikê ku em dibêjin. Em ji xwe re mînak Malay Cizerî bigirin. Helbestin nivîsandine ew pêlik ne di erebî de heye, ne di farisî de heye û ne tirkî de heye. Tenê kurdî heye. Helbestek dîtir ez ji te re wek mînak bêjim helbesta tîpê dengdirêj. Yani kîteyê dirêj di yek zimanê de di kurdî de heye. Yani tu dikarî bijî kîtê dirêj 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 biha. Ritmê jî tu bijî dim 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 dim. Ama Malay Cizîrî belkî bêtir. Ne Malay Cizîrî bi hejmara hene. Ha wek mînak bi hejmara nivîsandine hat ber destê sibhê zû patek da min lez kir çû. Yek tîpa kin tê de nîne. Yani sakin we muteherrik wek erebî dibêjin. Ev vir de nîne. Hemû jî muteherrik. Muteherrik di yek zimanî de nîne hemû jî muteherrik. Weke mamosta Mehmûd Sebrî nav lê kiriye bask û bala. Belê. Bask û bala ko. Baş. Nav pirsgirêkeke me ne di nav de. Em dikarin bijin dengê nimze, dengê yê kin e û dengê dirêj e. Yanî kîta ku tê navkirin. Ew zimanê erebî de tune. Ev ya cudahî ke di nav Kurda tenê de heye. Tamam. Wexta em dibêjin xwerû bi vî rengî hatiye di tenê zimanê kurdî de heye hemû kîtên dirêj çar kîte li pey hevdû dirêj werê yanî bê xwe bixê heşt xwe bixê 16 xwe bixê 12 xwe bixê 24 her hatiye bi vî rengî tu zimanê de peyda nebe ille di zimanê kurdî de heye. Ev taybetmendiyek e. Ya dîtir baş qey wê herî cuda ye navbera wêjeya kurdî helbesta kurdî û helbestên din. Ev yek jî. Ez ê ji te re mînak dî bêjim. Helbesta ya ku ku tê naskirin bi ya erebî bi tefîlê tê naskirin gerînek hene yanî dewa şeriyê jê re dibêjin gerînek hene heye du kîte heye sê kîte heye çar kîte û heye pênc kîte. Zimanê erebî de du kîte peyda nabe. Tune. Tefîle du kîte nîne. Du kîte nîne. Heyva me da soke bûko xizaloke. Ke waya ji mir di erebî de bêje tefîla vê ev e li ser filan pêlkê. Peyda. Mamosta vê hevokê car kedî bêje. Heyva me. Heyva me. Heyva me dikîte ye. Xizaloke heyva heyva yek kîteyek tefîlek e bi halê xwe. Hey. Heyva. Me xe kîteyek e. Nivîsandina erebî. Loke kîteyek e. Sê kîte ne. Helbesta sêkîte di zimanê erebî de bi vî rengî di tefîla bibê nîne. Çi tefîle? Fe'lun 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 tiştek wiha heye. Çi nabe? Bes car careke tenê peyda dibê bêjî belkî. Tu dikarî bêjî mustef'ilun fa'ilun anî mefa'ilun fa'ilun ev lê tu li dû hev dibêjî. Ev jî bibêjin ev a cuda a cudahiya a duyem e. Di navbera helbesta kurdî û helbesta erebî de. Belê. Me got helbesta ya hemû jî bi helbesta ya bi rîtmê ve girêdayî. Em bêjin wiha tîpeke dengê nizm yanî wek dibêjin wek bi erebî jê dibêjin sakin we selas muteherrîkat. Yek dengê kin e, sisê muteherrîk li pey hev dû hatine. Li dû hev bi wê rengî di erebî de nîne. Behr serî çawa tê meselen Ez navê navê pêlgeh nekî ji bîra dikim. Mefaîlon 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 li dû hev wek yek tefîletê lê tu ji derveyî te bijî mustefîlon na mutefaîlton mutefaîlton nîne. Tu bijî erebî nîne. Tefîle bi vî rengî nîne. Pêşkî te nagirî. Di kurdî de heye. Belê mamoste. Ana bibêjin ew muqarna ew Beyaberî di navbera helbesta kurdî û a erebî de çi nabe? Na tenike gelek jê me got. Gelek cudahî heye di navbera wan de. Lê xwe jê veqetandiye 100% xwe veqetandiye. Ev jî girêdayî fonetîkê zimanê kurdî ne. Xwezaya zimanê kurdî ye. Bikar yan jê jiyanek ku tê de jiyan dike alavê muzîkê yê ku bikar tîne. Ez ji te re mînak çima ne me behsa vê kir. Girêdana vê helbestê û terazûyê bi muzîkê ve. Bi textê şerqî ve. Em ê bi wê vegirît. Yanê ne ji alîkî nijadperestî ve dema em dibêjin ku reseniya wêjeya kurdî ji Baba Tahirê Hemedanî yê Uryanî qasê tê naskirin lê berî wê tiştek heye an tune helbete heye til Evista binerê wekî edeb e wekî wêje ye. Cildê gewre ye pirtûka reş e til wan mêzêne ev hemû jî berhemê edebî ne. Beriya ku tu bijê olî ew jî weke Quranê Qur'ana pîroz berhemeke edebî ye. Ji xwe perwerdeyiyên Zeredeşt de bi xwe jî helbest bû. Helbest e. Gor Heta wekî ho beytê ew têne gotin. Ew vekolînekî Rûsî heye Diakonov. Erê. Di pirtûka xwe di mîdya dibêje dibê derdora 2 milyon ez bawer dikim 2 milyon ew beytê şehrê ne ew malkî helbestî ne. Ew mana tê tê ku berî berî we zayînî. Xwerû nivîsandiye wekî helbest. Heta wekî niho Bawermendê ola îzdahiyê qewl hene, qewal hene, yê ku qewla dibêjin qewla helbestê dibêjin. Belê. Ayetê wan ayetê ku dixwînin jî helbest e. Ve heta têbîniyek heye ku piraniya ayetên yê ku pîroz wê qutsaliya xwe girtî û evrebûna xwe girtî jî di koka xwe de helbesteke hatiye. Helbesta ya bi kêşana an jî helbesta ya azade ya serbest e hatiye nivîsandin. Wekî mînak yê ku ne nijadperest û derbarê vê vê mijarê de û hinekî xwe ji rexnê tûjûyê bawermenda hinekî diparêze dibêje ka em dêna xwe binê de em ê ayeteke Quranê bigirin ji xwe re lê binerin. Çi qasî nûjenî ye, helbesteke nûjen hatiye nivîsandin. Tu jê gere, babeta wê jê gere. Bes uslûbê nemetê wê yê klasîk e, uslûbê wê edebî hatiye nivîsandin, helbesta ya nûjen hatiye nivîsandin bi kirasekî wêjeyî ye. Belê. Wêje me çima min behsa... Mamosta em ê em ê ser wê mijara navbera helbesta nûjen û helbesta kevneşop. Belê. Lê enha bi rastî te tiştek wisa cudahiyên navbera helbesta Kurdî de wek pêlawaz û deryayên helbesta Kurdî û helbesta Erebî. Mamoste wek helbesta Kurdî em dikarin bibêjin wisa peyv û bêjên di hundirê helbestî bi xwe de ew reng rengê pêwendiya di navbera terazû û helbestî de nîşan dike. Niha ji xwe peyva klasîk me bêhtir ji bo hatê bêhtir temaşevan em bêjin bêjeya klasîk yan bêjin reseniya gotinê. Ewa bi xwe şêwazê reseniya helbestê didê nîşandan. Niha ev klasîk em şaş fêm dikin. Klasîk ango tiştekê kevn e û demcejnekî derbas bûye derve. Ya kêşan e, em wê ya dirist bêjin, navê ne klasîk e, navê wê helbesta bi kêşan e bi terazû ye. Klasîk ew navê ku lê dikin şaşî hatiye, wekî helbesta azad dibêjin helbesta nûjen. Lê nûjenî di hundirê helbesta terazû de heye. Yani el hedase fi şer el klasîkî. Nûjeniyê tê de. Nûjeniyê di hundirê helbestê bike, wê terazûyê tê bike. Bi wê kêşanê, bi wê terazûyê tu dikê, tu alavê xwe diguherê, peyvê xwe diguherê. Mamosta tu tu nûjeniyê bi afirînderiyê ve girêdê yani bibêjin nûjeniyê ewa babeteke nûjen e. Belê. Him jî di aliyê babet bê û bikaranîna peyva. Peyvê tu bikar tînî. Yani em çawa bêjin klasîk tenê ez wekî Melayê Cizerî binivîsim wekî Pîremerd ez binivîsim ev ne ev ne ne demekî min çanda xwe resenî an jî helbesta resen ya bi kêş hesazim parastiye. Eynê ez wek wa bi kar bînim. Ew nabe. Gelek cara em wek mînak dibêjin alav hatine guhartin li şûna berê digot tîr û kevan ha şû tîr û kevan kes nizane tîr û kevan çi ye. Awirê te tîrin û kevan ne tîr e ne kevan e. Ez nema zanim niha gelek ji me nizanin tîr çawa ye çi rengî ye û kevan bi çi rengî ye. Tîr sehmek e kesî nedîtiye. Kevan jî wek yani beram berhevkirina wek çav tu bêjî tîr û kevan e ev nabe. Te bêjî wela Biskên badayê ez dibêje wela bûne xefk û bûne xefk me xwe nedîtine nizanim xefkî çi ye. Ne? Ji ber ku lev hatiye alandin weke rîsora ya xefkî hatiye alandin ew bisk. Hingî bi wan kiriye. Gotiye çavê te wekî nûnê ne. Ez niha tîpê latînî dinivîsênim. Ka nûn kîjan e? Nûn ez nizanim bi erebî ye. Nûna erebî ye. Ev nûna qulbandiye û ev çav nuqte ye. Ew nemaye. Ew edewatê ku bikar bînin hatine guhertin. Tîpê min tîpê latînî yê kurdî ez dinivîsênim. Yani bibêjin ana ji dêla tîr van bêjin tu fîş nerînê te wek fîşeka tifingê ne. Ez dikarim wê bêjim ji yani alavê te bere tifingê ne wisa li şûna te li bendê bûyî tu xwe bixê yê helbestavan xwe têxê li ber deriyê mala yara xwe dimînê û wekî çawa bêjin îro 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 WhatsApp çêbûa komputer çêbûa ala vê danûstandinê hene ne li bendê mesajekî heta bibîne awirekî na wê pê re danûstandinê bikî ez ê mobaylê bikar Mamosta pirsek ev ê bêjin wisa bi tevayî ana tu nabînî ev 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 pêşketina wisa çêbû di alî teqenî de pêşketina ku çêbûye bandora yê bi xwe li wêjeyê nekiriye wêjeya wisa Ew wêjeya wilo girêdayî bi hest û va, wêjeya girêdayî bi xwezayê va, wêjeya gihîtî derûna mirovan va, bi kêlecana di hundiriyê mirovê helbestvan de nabî ew hemû bêwate kiriye, bê xilûxavî bûye, bêvîn bûye. Ez dibêjim her demekî zimanek jê re divê. Li dijî wê jî tu derkeve tu bêje wala helbest mirandiye na. Rengê dîtir xwe dane pêş. Em bêjin helbesta heyke niha xwe daye pêş. Em li pêş e. Ji bo çi li pêş e? Li girêdayî jiyana insana ye. Yek nikare rejê pirtûkekî ez dîwanekî derxim 500 600 rûpel min nivîsandiye dîwanek min derxistiyê ku werê kî vala ji teref kes ji teref vala nîne. Erê ev hatiye nivîsandin xizmeteke ji bo wêjeya xwe digiriye. Lê helbesta flaşî tên guhdarî kirin. Lê eresen eresenî dûr de. Eresenî her serê xwe ye. Lê niha te dêna xwe bidî de heta rengê pirtûka pirtûka mezin jî nemaye. Pirtûka hecmê wê divê gelkî biçûk bê tu bixê berîka xwe. An jê tapa te heye biçûk e tu texê berîka xwe de û elektronî tu tê de dixwînê. Kîfa te jê re hat tê xwend. Kîfa te niha tê derbas. Alaf têne guhartin, darmstandin têne guhartin, çêj û û em bêjin hewesê li gorî rewşa ku mirov tê de jiyan dike, pêşketin heye, tu me neçarî sosyal medya tu vekî û danûstandinê bikî û hesabê te WhatsApp hebe, hesabê te Messenger hebe û hesabekî te yê em bêjin yê Instagram hebe tu hege tu va bikar neynê, tu Twitter bikar neynê Tu nexwenda yanî ummî ye. Divê tu zanibê. Tu divê tu zanibê kompîter tu bikar bînê. Ma nabe ez ê hîne pirtkî binivîsenim û hîne rej me pênûs pênûs bala de îdî nema tê bikaranîn. Pirtûk di mala de kêm e. Belkî pirtûkxane niha ev dîmenê em dibînin jî rewşeke mala bû tu pirtûkxaneyê tu tê de bînê. Niha di mala de gelo çend pirtûkxaneyê me hene? Da ku pirtûkxane hebe jî hemû tozgirtî ne mamoste. Tozgirtî ne bûye ez tiştê jî ser bêjim. Heger pêwistiyê jiyanê dêlin ku di pirtûka ji bîr Ez xwe min kurî wê hatime çawa dibê. Yani li cem min jî hin hejmarek pirtûkê min hene. Can em jî pê mijûl dibin kaxiza xwe min tavjine we erda. Hevjîna min dibêje ew qirêja te mal li we de. Qirêj e navê bi wê qirêj e. Ez tim vêya dibêjim ev pirtûka hew qasî qedrê wê heyî navê wê di mala de bûye qirêj. Bi rastî jî. Niha tu herê pirtûkxaneya mala de, tu herê pirtûkxaneya ya ku xelkê westan û em bêjin malekî zêde daye heta ku ew pirtûk tehsîl kirine û xistine malê de. Demekê ji deman dema ku pirtûk li ber te heban te pê wilo pesindarî te dixist weke em bêjin waciha malê de. Roja îro te pirtûk bo cîwa bo qorzîk û bo cihê veşartî heger mabê heger mabê ji xwe ji xwe heger mabê. Belê heger mabê me. Belê mamoste ji bo em vegerin bêhtir mijara xwe naveroka mijarê. Belê. Anha bibêjin helbesta terozokirî ew helbesta kêşesaz wek nav lê tê kirin yan jî ew helbesta resen yan em bêjin terezû bêhtirîn ji ber ku navê mijarê me kiriye terezûyî. Em bêjin dema ku bê ev helbest terezûkirî ye. Gelo çi hêmanên hene? Yanî xwe dispêrê çend hêmanan ta ku em bêjin ev helbest terezûkirî ye. Mamosta ji xwe me got ew pêlekî ya min niha divê ev berhema ku min bêhtir bala xwe jî me bêhtir giranî dayê de min daye li ser rîtmê. Ji xwe pêlik yek jê tefîle yek jê pêlik û pêlawaz ya dîtir rîtma wê ye. Rîtma ku bi nav dikin çima her tim ez ê vegerim dîsa bê wê muzîkê bi hevdû vegirêdim. Çima nê textê şerqî em dêne xwe bidinê de Selma şerqî ji xwe re binêre. Rast. Yani bibêjin hêmanê yekem ritm e. Ritma sereke ye. A sereke ye. Sereke ritm e, meş e. Nav lê nekiriye. Berê nav lê nekiribû gotibû negotibû wala vanê behr besît e, vanê kamil e, vanê xefîf e, ev hezec e û nav lê nekiribû. Lê em dizanin strana paleyiyê îqaa wê ritma wê yek do sê ev e. Ya dîtir dankute heger wê wê dankutê dikin ritma wê stranê wê hene. Dîlana ya mala heye, ya şêxa heye, ya feqa heye. Ew ritmeke wê başka heye, ya giranî heye. Strana tê gotin. Ew jî a paleyê ya paleyê ya cotariyê ya kar e ya ez bêjime te yanî şîn û şahiyê ye. Em gihan wê demê em gihan wê demê dema ku cemaetek grûpek ji gundiyan mesela bêjin nîsk diçîn ew paleya nîskê nîskan dikirin ya paleya ceh dikirin di ber restaurant digotin bu tişekî normal di nava di nava çolê de karê çolê bê gotin bê stran bê dengbêjî çênebû kar. Feqeyê ku di hucreke de jî dixwendin pêwîst e Mala Cizerî girtibê ezber kiribê. Qesîdê wî wê bêjî. Qesîdê heger negotibin yek mala nîne ku qesîdê yê Mala Cizerî negirtî. Di vê derbarê de dixwazin na Şêx Gulal Şêx Gulal her civatek rê dirûnişt konekî ezayî bana dema ku behsa oldariyê dikir helbestê Melayê Cezîrî pê re. Tamam. Ji ber ku hem jê felsefe ye. Felsefe hem jê bawerî ye, hem jê exlaq e û ya dîtir muzîk e û çêjekî dide, rêzgirtinekî ji bo civakê digire. Hikmetê de heye. Yani gotineke ji valahî nayê. Ji lewma wekî pirtûkeke pîroz tê naskirin, wekî pirtûkeke muqedes e. Tê naskirin di çanda kurdî de di hucrikê sofî û şêx û mela wa de ev hene dihate naskirin heta wekî niho jî rêzgirtinê ji bo wê çandê ye. Ehmedê Xanî jî wiha ye feylesûfek e. Feylesûfekî hem jê di aliyê derbirîn û têgihê de û ya dî jî di aliyê ristesaziyê de hosta ye. Belê mamosta Melevan ji bo em bêhtirî dîsa xwe bikin yek jê me got ritm hêmanên terazûkê terazûyê. Ez wê bêjim çima me got ritm ew ritm em esas bigirin Me got ev dengê ku em bi nav dikin wekî tefîle em bêjin mustef'ilun fa'ilun mustef'ilun fa'ilun ez ka bêjim ka kurdî de erê wê hebe. Kameya xwe ya kurdî em ê behsa wê bikin. Ez ê çawa bêjim ev helbesta min bi kêşana an ne bi kêşana. Belê. Ez tu carî kok vê hene ji xwe re esas nagirim ku tefîla min gelo evanê li gorî pêla hezece, receze, besîte, tewîle kîjan e ez wê esas nagirim. Ez ê esas girt bo erebî. Ha. Ez ê tiştek dîtir tê rîtma wê bigirê. Rîtma wê heger şikandin çêne bi carekî ez her tim vê jî dibêjim Seydayê Bêbuhar carekî min jê pirsî. Min got Seyda no tu çawa tu dinivîse nê bi helbesta bi kêşan tu çawa dinivîsê? Got me ez ne behra dizanim û ne pêlka dizanim. Yê me ez destê xwe ranê xwe dim û ez dibêjim. Belê. Heger dirist hat mana wê helbesta min dirist e. Weke ez bêjim mamoste carekê te gotibû te gotibû dim tek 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 dim. Ewa li gor wê eynî wê ye. Helbesta kurdî. Erê wek wê. Mesela te got dim tek dengek dirêj yek kin di duê dirêj. Dim, Dim dirêj e, tek kin e. Dim, erê, erê wa ye. Dim, tek tek dim, dim, tek tek dim. Ev yek dirêj bi tef'îla li gorî pîvana wê erebî çi ye? Mefaîlun. Yek dî bêje dim dim tek dim, dim dim tek dim dim. Li dû hev ew rîtm bila yekî daholjen bê li derbekê bidê wê ji du saeta wê ji te re lê bixê û tu gotina tu bêjê yek lêdana ku lê didê ev destênê em bêjin tek e dengê kin e ev yê dirêj e yek peyv jî şaş nayê heger şaş hat demekî şikandin di hundirê helbestê de ye. Vêca ev îştîqaqatê ye me got di hundirê helbestê de îştîqaqatê ku dibin jî tu dikarî îştîqaqate bikê tenê em ne girêdayî 16 pêlke ne. Wekî çawa di meqamê yê şerqî de çiqas tên naskirin 24 meqam hene. Yê em dibêjin meqamê rast e, meqamê Hicaz e, meqamê Sîga ye, meqamê Nahawend e. Ev qas meqam her yekî îştîqaqat jê çêbûne. Helbesta Kurdî jî wisa ye. Helbest jî wa ye. Ez bawer dikim. Ha kem mînak em bêjin meqamê Hicaz baş e. Kurd heye. Meqamê Kurd heye. Esasê wê meqamê Kurd e. Meqamê Kurd e. Meqamê Hicaz Kurd. Meqamê Hicaz kar Kurd e. Ev bûne sê meqam ji yekî hatine îştîqaq kir. Ew jî çi ye? Tef'îlekî dixwe an jê dimekî dixwe tekekî lê zêde dike. An jê bîmolekî lê zêde ke diyêzekî lê lê deynê li şûna wê deynê. Lê dimînê her wekî pîvan jê re dimînê. Tu nikarê bêje ev helbestanê cewaz e yan jê neşaz e. Cewaz di ku de dê, neşaz di ku de dê ew jî bi pîvan e. Bi pîvan e me hinekî tişt bi wê rengî me diyar kirine. Kengî em dikarin bêjin evanê vî helbesteke bi terazû nivîsandiye, helbesteke bi kêşe nivîsandiye lê cewaz tê de hene. An jê neşaz ketiyê de. Ew şaşiyê ku di hundirê helbestê de. Ev helbesta nê çima nê giraniye helbesta klasîk, helbesta me ya kevin hemû jî klasîk e. Yê hene du şêwazê wê hene. Heye bi rîtm û bi awaz hatiye nivîsandin û bi pêlik û pêl awaz heye tenê kîte girtiye. Movik in. Em dibêjin bi movike hatiye nivîsandin. Yani hevqas deng xwariye. Ew di helbesta helbesta tîrêj wana wan behsa movika kiriye. Belê. Seydayê Cegerxwîn bi wan nivîsandiye. Her du rengê wê nivîsandine ye. Bi movike jî nivîsandiye, bi kêşan jî nivîsandiye, bi tefêle jî nivîsandiye. Lê belkî wîna ji xwe re wisa derî vekiriye. Derî vekiriye ji ber ku têrê nakê gotiye ev hene ya ku kîşan têrê nakê şêwazekî dî rengekî dîtir em ê helbesteke bi kîte em ê paya bikin muzîka ferq û cudahiya di navbera her du helbesta de ya nûjen de ya em bêjin ya azad de û ya klasîk de ya bi terazû de ferq û cêwazê navbera wa de Ya kêşesaz muzîka wê bilind dibe loqa tu guhdarî dikê, tu dikarê li dû wê bimeşê, tu bi rê bikevê, artêşek esker e, dikarê meşa xwe bikê, merşa Ya dildarî bi xwe heye, dildarî. Ev heye muzîka wê eynî ya dildarî jî wa ye. Tu dikarî dîlanê li ber bikê, tu xwe hilavêjê, tu dikarî her tiştî bikê ev li gorî li gorî rîtma wê ye. Ya nûjen Ferq û cidayî a di vir de. Ji xwe ez zehmet. Muzîka wê di vir de. Ez zehmet a a nûjen e. Gelo ji xwe gava dîmana mamoste bişter got. Min got ana gelek helbestvan hene wilo derdikevin ser maykê û wilo dilê xwe têşênin dema min tê dîtî wisa. Eva ya musîka wê ye yan jî musîkayê di hundirê wê de ye. Musîka ew di tevna peyv û bêjeyê de ye. Dirist e, dirist e eyn wa ye. Ew muzîka wê ya rîtma wê ya belox ne diyar e. Veşartî dimînî. Bijî mamoste ana ve te got ev muzîka beloq. Ewa beloq e dema ku mirov dengekî diyê de got dengekî nê. Nê bê te lê te kirasek lê kiriye ew kiras nê bê. Ew muzîka ku te dibêje ritma te dibêje di hundirê xwe de veşartiye. Lê wexta te dixwînî rihê te pê re dirabê dirûnê. Ew ferq û cudahî di vir de ye. Hinekî êmnîhî êmnahî di helbesta ya nûjen de heye. Êmnahî rehetiyekî didê mirov. Mirov dikare rehet guhdarî bike, ne girêdayî em bêjin bend û lel û qeyd û merbet û zincîra ye de ka welat ev şikan ta ev dî hinekî rê jê re vedike. Ca mamoste tu nabînî ew bi xwe jî ew jî qeydê hene. Belê ez ê wê bêjim. Ya nûjen jî gelek şêwaz hene. Niha nûjen heye ya azad azad e nûjen heye ya azad heye ya rehma Xwedê lê be Xelîlê Sasûnî digot helbesta serberedayî. Belê. Wî nav wek lê dikir digot serberedayek. Kî çi dibêje? Çi dibêje bêje. Tu bêjê ew serbereday ez wê naxim helbest. Ew nabe helbest. Gotina li hevdû sar înşaeke mubtezel. Erebî jê dibêjin ew nabe helbest. Helbesta ya nûjena bi terazû heye. Bi terazû jî heye. Heye bi rîtm jî heye. Weke dibêjin şer hedîs şer tef'îl e. Bi erebî jê dibêjin şer tef'îl e. Nûjen e, azad e lê tef'îla wê jî heye. Mamosta em nikarin wisa wilo te wek teşbîheke bidî. Helbesta nûjen, helbesta ew helbesta azad, ew helbesta em dikarin bêjin ew ye nîvişkî. Nîvişkî şîr û mast e. Ne mast û şîr e. Em bêjin ana dema ku ez helbesteke nûjen binivîsînim, divê ku tameke wê hebe. Yê min baweriyeke min heye. Bila guhdarê me jî li min bibûrin. Yê min baweriyeke min heye ez her tim jî vê dibêjim. Yê nikaribe helbesta bi terazû binivîsê nê bila berê xwe nede helbesta nûjen. Berê xwe nede. Berê xwe nede helbesta nûjen. Heger tu usûl nizanibê, tu berê xwe bidê çilîq, tê tê de mubab bê. Bije piraniya helbest van gelek cihê, ez nabêjim piranî bilkî şaş e, gelek helbest vanê me dibêjin ma klasîk demê wê derbas bû na esas dimînê. Wekî abaceya te dixwînê, te abace nizanibê tu çawa bibê nivîskarek? Bila ne tu zanibê usûla wê çawa tê nivîsandin, berê xwe bide nûjen binivîsine. Ji ber xwe azad bile. Ji helbesta nûjen wê wê terazûkirî bê. Wê pêkhatî. Wê bi terazû bê, wê bi kêşan bê, bi rîtm bê, bi awaz bê, pêşbend û paşbend erê tê de nine lê rengê dî tê de hene. Rihekî em bêjin sawîreke gelekî fira tê de heye. Muzîkek tê de heye yê guhdarî bike dest xwe re dibê stran. Yanî ji xwe re bixwînê dike ji xwe re dixê stran bixwînê. Ya ya ku bi terazû jî û ya ku bi bi usûlê hatibe nivîsandin ku koka wî selîm bê. Te behsa terazû kir, çima ne min got herê her helbestekî muzîka wê heye rehma Xwedê lê bê Seyda Tîrêj gelek cara me guhdarî dikir em li civatê hev diman helbesta xwe stranî digot. Tixse stran digot. Yani Bes mamosta ev te nabînî ev helbesta stranî û helbesta din wisa cudayî kayê navbera wan. Wî ritmek didayê da, ritm û tê xista awazek li ser danî. Em bêjin her helbest helbesta heyî jî dibê stran jî nabe. Helbesta stranî heye divê sivik bê. Niha me got ew gotin niha me gotin helbesta tu ji bo wêjê dinivîsê ji bo edebe. Gotinê wê qelew û dagirtî ne. Tu rabê wa gotinê qelew tu bêxê Sabah el xêrî xana min mîsal hate gotin gotinê wê sivik in. Sabah el xêrî xanî min. Xanê min. Xanê min. Erê ji ber ku hatiye gotin şaş hatiye. Ew hunermend Zubêr Saleh jî gotiye Sabah el xêrî xana min. Belê şaş. Xanî min. Xanî min. Belê dirist e. Ez jî mebesta me jî ew helbesta ku werê gotin ne helbesta klasîk bi temamî tu nikarê wê bêxê stran. Tu dikarê guhdarî bikî. Belê. Tu dikarî ritma wê xweşik lê guhdar bikî. Dem nema mamosta Melevan ez ji bo em sûdê ji heyîna to bijî hebûna di bernameyê de. Mamosta helbesta em bibêjin ew helbesta nûjen û helbesta terzûkirî. Dema ku mirovê helbestvan ya mirovê ku dinivîsîne. Tu dibînî asta helbesta wî girêdayî ye bi bêje û vegotinên wî di hundirê wê helbestê de. Ev yek. A duyem niha dema behsa behsa helbesta stranî kir û helbesta a wêjeyî kir. Belê. Jixwe helbesta wêjeyî gelo ewa afirêner a ku wêjeyê didê ber pêşxistinê û vehildana asta ziman? Rêzgirtin ji bo peyva heye. Peyv hîmekî sereke ji bo ziman helbest e. Lê ez helbesteke ferhengî jî binivîsinim ew jî nedirist e. Helbesteke gotinê gotinê gelekî biyanî û û yê xwêner dema li ber bisekine û herê her car ferhengê vekê ka wateya vê gotinê çi ye bi zimanê civakê jî tu nenivîsêne ew jî dibe pirsgirêk. Di nava helbestê de dikarî çar peyva tu paya bikê jê re şerh neke. Têbîniyê nede bila ew herêk lê bikerê dibe. Lê di helbestekî xwerû bi peyvê resen û girêdayî rêziman û rêzbend hinekî yanî xwêner tenga. Ew jî ne mafê ne ji mafê ziman a ku wisa helbest ku wê ji rake li ser lingan. Pêwîst e ew civakê hîn dike. Zimanê ku çawa çend pêş dikevin yanî ziman çawa pêş dikevin. Ziman yek jê divê zimanê perwerdê bê ev yek. Û ya dîtir divê zimanê dan û standinê bê yek, bazarê bê yek, kirîn û firotinê bê ev di do. Ya dîtir hêza desthilatdar divê divê bibe ku bi wî zimanê. Wek mînak dema me behsa klasîk û nematê wê kirin tiştek ma bala min de maye divê ez wê bêjim. Gelek tîbînî an jê gazind kesê biyanî dibêjin ma helbesta we çi li cem we heye tiştek li cem we nîne hûn nikarin bi vî şêwazî binivîsin. Wek mînak helbesta nebatî li cem ereba heye. Helbesta nebatî bi çi rengî tê nivîsandin carekî yek helbestvanekî ereb got li cem we nîne hûn nikarin yanî vê rengî nikarin binivîsin. Min got li cem me heye bes min navek dî lê dikin. Got ez bawer nakim. Ew helbesta mêzê nebatî çawa ye? Hem klasîk e û hem ritmekî jî diyê de terazû kiriye. Dewere, dewere lê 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 fatê, kezîhûnê, porkurê, malmîratê. A te rêzbendek e. Helbesteke min e dirêj bi vê rengî heye min çend Dinê pîdar. Dinê pîdar de. Na ew nûjen de ev xwerû klasîk e. Ev pîdar xwerû klasîk. Belê ez tenê vê bêjim. Min got gelo ev çi ye? Wekî nematê Ebdirehman el-Ebnûdî yê Misrî wî şêwazî dibêje. Dêne te dibê wexta min jê re xwend tu qafiyekî digirê çar malikê serberedayî ne pênc malikê serberedayî dawî te tê ew kurdî em jê re dibêjin dorik. Kurdî dorik. Dorik. Helbesta dorik e. Dorik. Dorik dengbêjiyê de tê kirin. Bêlûtê de tê gotin. Belê. Serêliyê de tê Dawiya gotin. tenê qefle, qefle dawî de. Qeflek di vir de heye, di her malikekî de qefle tê bi vî rengî. Belê. Ew gelekî dibêje talî jî ji bo sekinandinê, ji bo rawestandinê qeflê dîtiye. Tamam. Belê mamoste Malevan Resûl helbestvan nivîskar bi rastî dem nima. Ez gelek spasiya te dikim ku beşdarî vê xeleka bi taybet jî bûyî. Ji xwe ez we spas dikim. Mijarê wêjeyî bi taybet girêdayî klasîka me û girêdayî helbestê û girêdayî wêjekariyê pêwîst e rûniştinê yanê saetekî belkî bi têrê jî nakî. Dîsa em şanazin ku em bûne mêvanê bernama we. Silav ji bo we gelek spas. Belê temaşevanên televizyona Rojava vî hawa îmkan dawiya xeleka bernameya îro ta mijareke din û mêvanan din mêrê di xêr û xweşiyê de.